Vê rewşê gel berêz Mihemed Enûs endamê civata nûneran Iraqê ji bo ekê rasta xwe ku dê ji Bexdayê gel me de bû em dê behs kîn. Berêz Mihemed gelek spas kûn gel me dan eva çêbûyî karesateke mezin e hemî xelkê Iraqê xemgîn in lê hîn berpirsiyaretiye têxina stoyê dikê hîn bo kê vedigerînin vê karesata henê bo çi? Spas ji bo we ev karesat ne ya yekem e li welatê me li Iraqê beriya niha jî 2005 hebû heta niha jî ev karesat berdewam in. Komîte têne avakirin lê Xelkê me bi tên jiyana xwe ji dest didin bê bê her tiştek yanî divê berpirsiyaretî bo wan helî hemû aliyên peywendîdar in ew ê ku ew ê ku molet daye vê molet daye vê vê avahiyê her wiha bergiriya sivîl û û yekey yekeyên geştyarî evana hemû jî niha hemahengî di navbera van aliyan de nîne ji ber wê yekê jî ev karesat dê berdewam bibin. Em nikarin behsa kesekî yan du kesî bikin ev e ya karekî dam û dezgehî ye dezgehî ye ya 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 herî berpirsiyartiyê kî werdigire ew jî bergiriya sivîl e. Gelo ev bergiriya sivîl çi li cem wê hebû? Alav û amêrên wê çi hebûn? Gelo amêrên wê kêm bûn, amêrên vemirandinê? Ev eya karesateke mezin e. Wek hûn dizanin ev avahiya şeş qatî tu amêrên agirvemirandinê nebû li nêzîkî wê. Ev eya jî bi rastî kareset dirûst kir. Hişt ku xelk li vê de jiyana xwe ji dest bibin. Niha parêzgehên me li li hemû Iraqê avahiyên mezin ava dikin 20 qatî, 10 qat, 15 qat lê mercên mercên selametiyê tê de nînin bi rastî. Eger şeş qat bûn tu mercên selametiyê tê de nîne. Gelo ev e 15 qat û 20 qat wê çi mercên selametiyê tê de nîne? Pêwîst e Hikûmeta federal karekî baş li vê derbê bike, pêwîst e piştevaniya bergiriya sivîl a şaristanî li nava hemû Iraqê bike, ne tenê em behsa kesekî yan du kesan bikin. Baş e. Ev rûke jî kombûna we ya na sahîb taybetî jî girêdayî vê karesatê heye. Hîndê çi rêkaran bigirine ber li beramberî ev kesên ev karesata henê xulqandî û dê çi rêkarên din hebin ji bo karesatên wisa li Iraqê dubare nebin? Îro civînek heye ya Parlemana Iraqê ji bo vê karesatê. Hejmareke parlamenteran îmze li ser îmze kirin heta ku Mihemed Şîya Sûdanî were amade bibe, wezîrê navxwe amade bibe, aliyên pêwendîdar hemû jî û parêzgarê Wasita amade bibe. Lê ez ne di wê baweriyê de me ku evana wê amade bibin ji ber ku di ber ku ev dosya ev dosyê wê di nav aliyên pêwendîdar de bigere û wê bê encam bimîne. Nabe em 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 behsa berpirsiyaretiya aliyekî bikin eger ez ji ser vê yekê jî bêjim li hemû dam dezgehên dewletê şiyanên wan nîne ne tenê bergiriya şaristanî di warê tenduristî de di warên din jî piştevaniya van waran van kertan nayê kirin. Di hemû projeyên me de hemû xizmetguzariyên tê pêşkêşkirin tiştek em tiştekî hindik pêşkêş dikin. Em dibêjin ev tişt heye baştir e ku nebe. Nabe, nabe ev bingeh hebe yan jî ev prensîb hebe di nava dam û dezgehên Iraqê de divê xizmeteke baş ji welatan ya re bê girtin. Em behsa rûbirûbûna kerta rûbirûbûna madeyên hişber bikin. Ew dam û dezgeh dibêjin, dibêjin, dibêjin otomobîlê me nînin ku em em pê li dijî wan kesin yan bazirganan kar bikin. Yanî ez dibêjim pêwîst e em kel û pelên lojîstî yên van dam û dezgehan hebin. Baş e. A dirustkirina avahiya, yasayên taybet bi dirustkirina avahiyên vî şêweyê çi yên bazirganî bin çi jên jiyanê bin. Yanê bi çi awayekî ne bi rastî jî di baş in ji bo jiyankirinê û bazirganîkirinê ev ên li Iraqê hene yan jî yasa ne di baş in eger hebin jî bo çi têne binpêkirin vî şêweyê avayî têne dirustkirin li Iraqê. Belê. نعم نعم هناك تشريعات عديدة Belê yasa hene. Wek hûn dizanin sendîkaya endezyaran ya Iraqê yasaya wê heye. Nivîsîngehek wê ya şêwerdariyê heye. Pêwîst bû ew weberhênerê ev avahî ava kiriye diviyabû serdana sendîkaya endezyaran kiriba. Ew endezyar bi rastî ew ê ku serperiştiya vê avahiyê kiriye, berpirsiyaretiya wî ye. Ji ber ku mercên selametiyê tê de nînin û di bin destî wî re derbas bûye. Dema ku avahî hatiye avakirin û dîzayna wê, ew dergehên hewarçûnê ew ê ku rizgarkirinê em karin bêjin evana hemû jî tê de nîne, evana hemû mercên selametiyê de ne. Pêwist bû beriya wê erêkirin li ser nehatibe kirin lê mixabin mixabin diyar e çavê xwe lê girtine û pabendî wan yasayan nebûne wek dema min ji te re got ev molaya berpirseretiya kerta geştiyariyê jî ye dam û dezgehên geştiyarî pêwîst e wan jî serperiştiya wê yekê dikin ji ber ku xwaringehek jî di nava vê molê de hebû ev Ev mol ev xwaringeh jî bi ser kê ve ye bi ser bi ser dam û dezgehên geştyariyê ve ne. Pêwîst e gelo erêkirin ji kû de wergirtiye ji kîjan fermanberê wergirtiye ev pêwîst e bi karekî baş ji bo ev komîte hatiye pêkanîn were. Tiştekî ji te re bêjim, hemahengî di navbera dam û dezgehên Iraqê de nîne bi rastî. Heger hemahengî heba ev yek ev karesat çênedibûn. Yanî karim bêjim rêveberiya çandiniyê li gel li gel geştyariyê li gel nîne di nava hemahengî. Welatiyê ku dibêjin me bawerî bi lijna nîne. Çunkî her gendaliya siyasî ewe kiriye gendaliyeke wisa bazirganî çêbit xelkê sivîl bibine qurbanî. Hîn çi sozeke dine xelkî ku heqê wan a berze nebin? Min sala 2005 pira eme dema ku hezar welatiyên Iraqê bûne qurbanî komîte jî hatin avakirin lê heta niha Ev 20 sal derbas bûye, ev komîte têne avakirin, têne durustkirin lê xelk belaş jiyana xwe ji dest didin. Tu encamên zelal ji bo xelkê nayên eşkerekirin. Qurbanî heta niha heta niha yasaya yasaya wergirtina zanyariya rast heta niha jî nebûye yasa. Pesend nebûye, eveya hebû jî pêwîst e komîte dema ku bêne avakirin encam bi eşkere li ser ragihandinê bêne belavkirin. Lê em wekû parleman jî em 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 desthilata milet in lê ka bi ew zanyariyê hemû jî em li ser milet vedişêrin. Divê derfetek li pêşiya Desthilata Iraqê heye ku li xwe vegere, karekî baş di vê derbarê bike, pabendî hemû yasayan bibe, em daxwaza tiştekî nakin. Yasa hene, pêwîst e em pabendî wan yasayan bibin. Heger ev yasa heger ev yasa lawaz bin, pêwîst e em van yasaya pêş bixin, serrast bikin, baş bikin, lê nayê mixabin. Pabendî bi wan nayê kirin. Birêz Mihemed Enûs endamê Civata Hunerên Iraqê hîn ji Bexdayê digel me de bûn. Sûr spas bû.